Navê min Serbest Bozan e, ez xwendekarê Zanîngeha Kobanê me, beşê ziman û wêjeya Kurdî sal yek im. Min jî wek xwendekar xwest ez pirtûkekê parve bikim li ser biaxivim bi we re. Pirtûka min jî bi navê Penaberekî Frensî li Kurdistanê. Nivîskarê wî Ferhad Bîrîbal e. Bi zaraveyê Soranî hatiye nivîsandin lê hatiye wergerandin bi zaraveyê Kurmancîk ji aliyê Îdrîs Farîqînî ve. Me got nivîskar Ferhad Bîrîbal ew kesekî ji Başûrê Kurdistanê ye, ji Hewlêrê ye. Ew him di aliyê wêjeyî de him di aliyê hunerî de pêşketiye. Pirtûka me dibe beşî sîneryo û ji du karakteran pêk tê. Yek bi navê kesetekî Frensî û yê din jî Şehreza keçeke Kurd bû. Pirtûka me ji 84 rûpelan pêk tê û dabeşî 121 dîmenan dibe. Ev pirtûk dema ku mirov dixwîne şerê li Başûrê Kurdistanê tê bala mirov. Di wê demê de dema ku Krîstof dadikeve Başûrê Kurdistanê di wê demê de mele hebûn. Melan dixwest Krîstof bigirin. Krîstof diçe mala Şehrezadê. Ji ber ku Şehreza weke keçeke wergervan dihate naskirin. A di wê demê de bi hevdî re radibû rûdiniştin li mala Şehrezadê dima. A bi vî awayî Şehrezadê ew li hemû deverên Kurdistanê digeran, Başûrê Kurdistanê digeran. A pişt re jî hezkirin di navberî wan de çêbû. Ji ber ku Şehreza keçeke Kurd bû, birayê Şehrezadê bê Krîstof qayîl nedibû. Ji ber ku Krîstof kesekî Frensî bû, ew jî Kurd bû, birayê Şehrezadê pê qayîl nebû. Û mijara vê pirtûkê jî bêhtir li ser koçberî ye. Nivîskar Ferhat Bîrîbal dibêje çima gelê Kurd dev ji welatê xwe berdidin û ber bi derve de diçin. Û wekî ev jî dizanin di destpêkê de jî hinek gel hene dev ji welatê xwe berdidin û diçine welatên derve. Welatê wan ji wan re ava dikin, di bin kolediyê de dev ji Kurdistanê berdidin, Kurdistanê ava nakin, Kurdistaneke serbixwe çênakin lê diçin dewletên derve ji wan re kar dikin, ji wan re bajarê wan çêdikin. Ne ji Kurdistanê re. Dev ji axa xwe berdidin diçine derve. Weke em dizanin li welatê me zêdetî 12,000 keç xortan xwîna xwe daye ji bo ku em Kurdistaneke azad çêkin û em bi zimanê xwe bixwînin û em jiyaneke azad bijîn. Lê hîn kêlek vê hin kes hene şopê şehîdan terk dikin û dev bi welatê derve de diçin û diçin koledariyê ji wan re dikin, welatê me ava nakin, diçin bi zimanê wan dixwînin, neyên bi zimanê dayikê naxwînin. Her tim fikir û bala wan li ser derve ye. Tevî ku di bajarê me de ne lê dîsa her tim fikra wan li ser derve ye. Çawa em xwe pêgînin, çawa biçin. Wek em dizanin va hemû lîstokê dijmin in. Dijmin dixwaze tim gelê Kurd dev ji welatê xwe berde ji ber ku ew were destdariyê li ser gelê Kurd û welatê Kurdan bike. Him bi şerê taybet him jî bi şerê çekdarî. Wek em dînin şerê taybet di nav gel de mixadîratan belav dike û koçberiyê belav dike, sînoran ji wan re vedike ji bo ku milet derbasî Tirkiyeyê bibe û ji bo ku milet dev ji welatê xwe berde. Û şerê çekdarî jî weke em dizanin û em her roj dimînin ku her royê li bajarekî Rojava dixe, Kurdistanê dixe, Rojava dixe bi balafirên bê mirovî her tim êrîşî gel dike. Ez jî wek xwendekar dîsa tevlî nîrina wî dibim, ez bang dike ez dê ka were em bi hev re Kurdistaneke azad ava bikin û li şopa şehîdên xwe biçin, xewn û xeyalên wan pêk wînin. Çûna ku biçin li ser riyan û davan de werin fetisandin, em vê derê li şopa wan biçin û xewn û xeyalên wan pêk wînin. Em bi zimanê dayikê bixwînin û di bajarekî de bijîn ku koletî tê tune be û hemû kes weke hev be.